Elhamdulillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Ulema dibêjin bêjin zatekî weke Hatimê Asam neyt kir herê beyta Xwedê Teala hecê bike. Herê heca xwe bike. Got şeytan gotî da divêt bê zad û zewa dernekevê. Divêt bê zad û zewa dernekevê. Rabû vî gote şeytan. Got nexwe ez tewekkula xwe ser esbaba bikim. Û terka musebbibul esbab bikim, tewekkula min ewil ser Xwedê Teala ye Ezze we Cel. Û got wellahî ez ne avê bi xwe re dibim, wellahî ez ne nan bi xwe re dibim heta ez herim beyta Xweda Ezze we Cel. Û sond xwar, ema kes nikare vê meqamê ha bi cî bîne, tewekkuleke ecêb e yanî. Got ez ê herime beyta Xwedê Teala. Ne rê û rê, çol û çol. Di ti însanê rêwî û însanê însanê musafir dehma min newin, qarşê min newin heta ez bigihim beyta Xwedê Teala de şeytan zanibe ê ku avê dê xwe daye û ê ku zadê şînê xwe daye Ezze we Cel sûnd xwar ez ê heca xwe bikim heta ku hingiv têkeve devê min de. Subhanallah. Heta hingiv têkeve devê min de. Ev însanê han Hatimê Asam derket çolê dûrî ya alemê. Meşî, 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 meşî qederekê ji dûrayî dît ku karwanek çolê tê. Nabê ew karwan riya xwe winda kiriye. Hatimê got Asam got ya Rabbî got ev ji ku ji min re derket? Got min soz ji Xwedê re dabû ez herim beyta Xwedê Teala ez bi kesî re nerim. Çol û çol herim. Subhanallah tewekkuleke ecêb wek tewekkula Seyyidî me Behlûl radiyallahu anhu. Wextê ew karwanê hat dîtin Hatimê Asam çi kir? Xwe avête erdê û xwe mirand, ji bo wî xatirê ku werin jî bêjin însanekî miriya û dev ji min berdin herin. Lakin heyhat, heyhat. Hatin xwe mirand, xwe li erdê dirêj kir, ew cemaet hat got wey dela, vî însanê han, riya xwe winda kiriya. Hebû yekî ji wan nakê destê xwe daye ser dilê wî na got heyran wella vî însan sax e, nemiriya. Hebû me yekî ji wan nakê got hema rajê hinek şerbeta hingiv berdên devê wî nakê. Subhanallah. Çi gotibû? Got ez ê herim beyta Xwedê Teala heta hingiv tikeve devê min de. Subhanallah. Ya Rab. Çiqa tewekkul însan tewekkula îsa Xwedê Teala got hebe. Ve men yetteqillaha yec'al lehu mexreca ve yerzuqhu min heythu la yehtesib. Ev însanê han kenî Hatimê Asam kenî. Alemê got law ev didî. Ti xwe mirandiye min hate dikenê. Rabû ser xwe, got Wellah min sond ji Xwedê Teala re dabû, ez ê herim beyta wî heta hingiv têkeve devê min de û va hingiv xwe têke devê min de. Bijê rabû wa însanê hana kiriye dane pey Hatimê Asam û tev de çûne beyta Xwedê Teala Ezze we Cel. Însanê mu'min gereke tewekkulayê ewil ser Xwedê Teala bê. Îbretek jê û nebêjê. Êgo min îşê min bi serî dikin, êgo rizqê min fere dike, aqilê min e, yan muhendislika min e, yan ev muhamiyê evokatiya min e, yan îlmê min e, yan zaniya min e. Nebêjî ev malê em hasil kir bi riya xwendina xwe. Wek Qarûn got, Qale innema utîtuhu ala îlmin îndî û ev malê hem min bi şetareta xwe, min bi zanebûna xwe min hasil kiriye gelî bira. Esbab baş in mirov cî bînî lakin gereke ewil tewekkula me ser Xwedê Teala saxlem bê. Em timam gerim tavêjne erdê lakin gereke em zanibin ê go baranê dişînê Xweda Ezze we Cel e. Ê go saxlem dikê Xweda Ezze we Cel e. Hefza wî ji afat û bela dikê Xweda Ezze we Cel e. Esbab tenê ne kafî ne. Xwedê Teala Ezze we Cel tewekkuleke rast û durist bidê me. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.